ساڵانە درۆژە حفدەیە بەرفانبارێدا خەلکی کوردستانی بە هەلکەفتا ڕۆژە هێلدانە ئالا کوردستانی ئاهەنگ و ڕێورەسمان ساز دکن. دەربارەی دیرۆک و ڕۆژە هێلدانە ئالا کوردستانی نەوشیروان مستەفا دپرتوکا خۆدا یا بناوێ حکوومەتا کوردستانی کورد دلیستکا یەکیتیە سۆڤیەتێدا دەبێژە. Di 26 sermawerza sala 1324 de ku dike 16 berfanbara 1945 Kurdên parêzgeha Wirmê bajarê Mehabadê ji jêr desthilatê wê demê ya hikûmeta Îranê derxist. Ala Îranê aniye Xwarê û ala Kurdistanê jî li cihê wê hilda. Piştî wê jî li Neqedewbokan û gelek deverên din jî ala Kurdistanê hate hildan. Deh rojan piştî wê û demjimêr dehê serê sibehê tirê resmeke tijî derbirîna xweşhaliyê de û bi amadebûna pêşewa Qazî Mihemed û nêzîkî 10,000 kesên din ala Kurdistanê bi awayekî fermî li bajarê Mehabadê hate hildan. Ew alayê bang hewlkirawe. Belê baş. Ew alaya denê û cemawerekî yekcar zor da Belê. Li çwarçirara depêşda li pêş defterê karî Komîteyê Merkezî û pêşewa ke êsta şaredarî ya şarebanî Mehabadê ye. Lewê ra hênayan birdiyan li ser banî ew saxtumanê ke bixweşiya êsta şermawe wênekey lêre heye. Ew alayan li wê damezrand heliyan kir. Temenê Komara Mehabad Kurd bû. Lê parastina şiko ango heybeta ala Kurdistanê û li babûna wê ya herdemî li cem Kurd û serkirdeyên wan bi pîrozî maye. Bi yek deng bi navî hemû gelê Kurdistanê we bilên belê bû serbexwî. Serok Mesûd Barzanî di wê derbarê de dibêje ez ji bo serxwebûna Kurdistanê û li yekemîn Komara Kurdistanê li Mehabadê li jêr sîbera ala Kurdistanê ji dayîk bûm û dixwazim li jêr sîbera ala Kurdistana serbixwe jî bimirim. Roja 6/10/2017 jî Termê Celal Talebanî serokkomarê wê demê ya Iraqê bi firokeyeke taybet û bi nixumandina bi ala Kurdistanê hate vegerandin bo herêma Kurdistanê. Raperîna sala 1991 ya xelkê Kurdistanê û damezrandina parlamentoyê û hikûmeta herêma Kurdistanê qonaxeke girîng e di dîroka gelê Kurd e. Xwarezerdeke hîmayê berdewambûnî jiyan û zanist û hîwa û umêd û bîsyek tîşkekeyîş hîmayê cejnî Newrozî netewayetiya rojî berxwedan û raperîn û şoriş û rizgarî dij be zulm û zor û çewsanewe. Ey xêne dengdanewe kê legela? Parlamentoya Kurdistanê di çarê deha 1992 de federalî ragihand û sala 1999 jî roja hevdeyê berfanbara her salê weka roja ala Kurdistanê diyar kir. Parlamentoya Kurdistanê ala Kurdistanê weka ala fermî ya herêma Kurdistanê nasand û rengên wê jî diyar kir û ew jî gaveke girîng bû bi arasteya bilindragirtina ala Kurdistanê. Ala keman, rengî şûr